Kurd dibêjin bera serî hebin rim pir in. Fermo kulo kurtayî ji me şîrove bike. Mamoste eva tiştkî wekî dibê şer tê de heye tiştkî yanê wekî yekî dawa şer bikê yekî xwe amade kiribê ji şer re ino ez amade me ji şeran re ji lêdanê re ji lêxistinê re ji kar re yanê bila serî hebin rim amade ye şûrê min amade ye eger li hember min yek mesela em bên dijmin hebê tişt hebê ez amade me ez kanim pê re şer bikim der bikim yanê wetaya wê bi giştî wilo tê gotin ez bawer dikim ev jî li ba me belkî pir netê bikar anîn eva her herêmekê jî taybetmendiyek xwe heye hinek bikar tînin hinek deverin din metelûkin din bikar tînin dibe ev metelûka li ba me tune be lê a wek dibê li gor ez tê gihiştime watayê wê Bi vê wateyê, bi vê manê tê ino eger kes hember min hebe, dijmin hebe ez amade me pê re şer bikim der bikim yan jî eger karek li pişa min hebe ez dîsa amade me ez herim wê karî bikim der bikim. Ev a ez kanibim wê watayê bidimê. Em ê bên Kobanê. Tamam bira serî hebin rim pir in. Rim pir in. Ev tiştê yanî gering û tê de yê muhim ew yanî ew pir bi mîvanê ezîz re ez nakeve îxtîlafa ema tiştê hanî bi rastî di vêrkê de muhim û giring ew edetê şervana ye. Rast e di ev gotina tê kirin di wextê şer de û wextê cengê de û herbê de em bêjin ema tê tê kirin ji bo edet ededê şervana ku dike şer bikin yan egîta. Em bêjin di vir de dibêje çi? Serî ku hebin yanî ku şervan hebin yanî ku egît hebin yê herbê hebin ev rim pir in yanî ew ê hane rakin hazir pir in ew ne ne werqasî girîng in lê tiştê girîng ew kesê hanî ku şer bikin. Li vê bi xwedê ev gotina jî cem min nebîstiye ema tiştê hanî nêzik li cem e di herba de di şera de gotinek heye metelokek heye dibêjin di şera de di pir yanî piranî mêranî dixwe piranî mêranî dixwe û belkî ev çîroka di çîroka Dewrêşa Evdî de jî hatiye te dî Dewrêşa Evdî heşt kesa bûn daketin şer û bi gês û tirkan re bi ewna jî bi hezara bûn te dî piranî mêranî xwar Dewrêşa Evdî jî wedî ew jî yani egîtê Kurda bû. Ev tefsîra min jê re û ez bawer dikim Cem jî heye. Ser piranî û ser mêraniyê ji xwe li cem me jî heye. Em gotinê bav û kalan ê berê dihatin gotin û ev gotinaya Kengî dihat gotin, wexta pesindan diçê xurtbûnek ji bo hêrsek û xurtbûnek bidana bidana xwe ji bo şerê xwe. Nû wexta serî pir bana digot ti mişkîle tune yanî serî pir bin bera pir bin. Madam madam Şûr û mertal û rimê me hene, em karin wan ser ya giştikî, yanî ne wekî ji pesindanê bû. A di dwa ev sûretkî did de gelek gotinê bav û kalan hene, tu dinare tarîxê jî dihedidîne. Em bala xwe bidin vê gotinê, mê nas bikin ev gotin kengî hatiye gotin. Di wextê gê sîlahê ê bi desta bûn, rim bûn, mertal bûn, şûr bûn. Ev ev avaya bi zat wextê gi himberî hevdû disekî. Wexta yek ji yekî pirtir ba, wilo tê fêmkirin, digo ne mişkîleyê serî bera hebin, yanî çi qeysî pir bin ti mişkîle tune xurtbûnek me heye, bi van rima em wan serî ya giştika bifirînin.